Silav û rêz, min û hevalê xwe yê hêja Kekê Nizar Pêcan challengek kiriye anku tehedayek kiriye, qebxwastinek kiriye ku em di vê qebxwastinê de qebxwastina xwe arasteyî berêz Kak Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikeyn û cêgirê wî Serok Cêgirê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Berêz Qubad Talebanî û Serokê Herêma Kurdistanê Berêz Nêçîrvan Barzanî û her wisa her du serokên hevpişkêt Yekêtî Niştîmanî Kurdistan Berêz Bavil Talebanî û Kekê Lahorê Şêx Cengî. Em vê qebîş we dixwazîn an vê tehedaya we dikeyn an ku vê challengê arasteyî hewe dikeyn ku em challenge dikeyn, em tehedayê dikeyn ji ev rû pê ve em direwa li miletê xwe nekeyn, ji ev rû pê ve em pare û serwet û samanê miletê xwe nedizîn û em bibîne kesên dadperwer da ku em hemî di jîngeheka azad de bijîn da ev dadperweriya henê bibîte egerê pêkvejiyanê ya me hemiya. Hêvî û umêdê min ji van her pênc berêza ew in ku bên mil bi milê min û kekê Nizar Pêcan bibin û bêne ser televîzyonê û vê challengê ji me qebîl bikin û sozê bidene gel û welatê xwe em terka van her du sê kiryara bikin. Silav û rêz.